Serî de em şehîdê şoreşa a Rojava em bîr tînin û em şoreşa Rojava weke miletê Êzidî em lî pîrozî dikin heke keta a sala 13 de. Em weke miletê Êzidî em herdem wê piştevaniya em a şoreşa Rojava bin û miletê Rojava bin. Ji ber êka vê civaka Êzidî ve bûye harîkar û vî miletî ve hatî şoreşa a Rojava bû heke miletê Êzidî rakirine ser piya. Em jî herdem em ê li pişta xelkê xwe yê Rojava bin û şoreşa Rojava bin û em şoreşa a Rojava li Rojava pîrozî dikin û em li hemû miletî pîrozî dikin û li Rêber Apo û şagirtê di Rêber Apo êka li 2014 me ve hatîn em ji fermanê xelas kirîn em li hemû pîrozî dikin û em ceka dî dibîjin silavên me ji miletê me yê Rojava û şoreşa Rojava re heye û em dibîjin serkeftin. Jin jiyan azadî, jin jiyan.